Kurdim ez nînerim ez Kurdistanî me nav û dengim ez Dihokî me maşallah her sê kapma pêk ve Beyar û Yarîzan Haron Hersa yanêk Zakîrî pêk ve bilinke bîne bîne cîbil kas cîbe cîbil kas cîbe ya ho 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 êk do Beyar sê Haron Haron Halla Mebrûk Bijî Dihok pîroz e li te Dihok. Pîroz bîtin li Dokiyan, pîroz bîtin li Kurdistaniyan. Rolê piştevanên Dihokê neyê tecbîrkirin. Şeveka dîrokî, şeveka mêjûyî, yariyên agirîn ev rûkeda li Dihoka Dasiniya, Dihoka Mêrxasa, Dihoka Pêkvejiyanê temaşe bikeynê. Dest û tilên hewe hemiyan xweş bin. Birina nasnavî ev rûke ji valatiyekê nehatiye. Êk dest û êk dilya yaneya Dihok û yarîzanên Dihokê. Êk dest û êk dilya Kargeriya genç ev rûke ser destê gencan avakirina birina nasnavî de temaşe bike. Îbrahîm Xazî, Mihemed Salih û Darvan, Yarîzan Rêbaz, Paşeng, Hlew hemiya pîroz bîtin ev nasnave. Ev nasnavê dîroka mêjûya Duhokê piştî çendîn salên dîtir dê. Wanê Duhokê difirin, nêçîra wan Yaneya Qadisiye, nêçîra wan Kasa Kendaviye dê pêşkêşî her çar parçeyên Kurdistanê kin. Sînorên welatan bezandin ev rûke. Duhokiyan nasnav yê misoger kirî ta vê xulekê, ta vê çirkê ez Duhokim wesfa kirin, wesifkirina ciwaniyê tê me niyasîn hate birîn hêrişek bo kê bo Zakîrî yarîzan zana zana û Zakîrî zana Zakîrî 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 yanêk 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 soz û peyman ev rûke de Bo Duhokiyan soz û peyman bo navê Duhokê. Ev e agir in, ev e gurîn e, ev e elhoy ne, ev e Duhokî ne. Piştî sê salan yaneya Duhok li yariya Dumahiyê kargêriya genç Duhok çardeh sê 1970 hate damezrandin. Ev rûke da li 15 çar 2025 birina nasnavê Koba Kendavî karteka sor ji bo yekê ji kargêriyên yaneya Qadisiyeya Kuwêtî. Ya Allah xilas ke dadvan, xilas ke dadvan, xilas ke dadvan. Dê xilas bike. Em em dê ev rûke elhoya rakeyn. Dê bi şîn û zerî xwe kar keyn. Armanca me ya giring e. Em dê mêjûyê tomar keyn. Dê diyar keyn bo kendavî. Em î ji hejî nasnavî. Mêjûya me dêrîn e. Dê parêzîn wekî çavî. Ev e dihokîn e. Mêjûya dihokiyan yê ji pêştir xula neyaba Kurdistanê ya birî. Ev e dihokîn e. Ev e zer û şîn e. Em zer û şîn în. Em dar û ber în. Em qet namirîn, em elhoyên zerîn, Dok eşq û viyan e, em în elhoyên çiya ne, Hêrişek bo li sola, sola holololololo, ne ne sola, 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 yarîzan sola, ya temaşeyî Duhokiyan bikin, temaşeyî Kurdistaniyan bikin, bilinkirina Helebça şehîd, bilinkirina wêneyekî Helebça şehîd, Helebça parêzgeh, pîroz e li parêzgehbûna te Helebçe, dê hevdem bîtin sed salên dîtir jî de demê. Helebçe, parêzgehbûna Helebçe û ev gole û birina nasnavê Dokiyan dê hevdem bîtin, pêk ve bîtin. Xêr û bereket ev e diyariye bo giyanê şehîdên Helebça şehîd. Ev e gola Marlon dos Santosî, gola Marlon. Neviyên mîdya û kardoxîn cîhanê nav û dengîn, em dihokî ne, em bo serkeftinê. Kerîm Derwêş, Kerîm. Hêrişek bo Rizan Harûn, Harûn Ehmed Kerîm, Harûn, Harûn Paşeng, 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 Paşeng. Xilas 11 xulekên demê zêdekirî jî da derbas bûn. 111 xulek, ew 101 xulek, 11 xulek ji demê zêdekirî jî da xilas. Dilmayî katin kêliya şedayê fir'înî Dinyayê hemiyê dê lê bînî Evrike da dêm ser te dayînî Yarîzan Zakirî, Zakirî bo paşeng, paşeng pêşrew Pa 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 paşa paşang Paşeng nekey, nekey, nekey ya Qadisiye nekey Hate te beyar hat, hate te beyar hat, hate te beyar, beyar, beyar Ne, ne, ya Allah, ya Allah, ya Allah bravo, bravo ro Lo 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 Lukas, Mozês, Mozês Ebû Yextû ye, ev e Sampa ye, ev e Berazîl ye Yarîzan Lukas Mozês Tapa bo ji derve rîgê Dadvan nexwe bêştî yarî bike neçûye bravo Peter Gurgîz Peter hêriş Peter Peter û Kerîm Peter û Kerîm ay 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 ay. Dihok elhoyên zer in welat welat yê digerin kendavî yê digerin bo birina nasnavî de Sinûrên welata dê bezîn qeyd û çeperan dê şikênîn belê şikandin ev rike de elhoya şikandin. Kerîm Derwêş neke ya Kerîm Kerîm. Me ji van ev serkeftinê em fêr nebûyne şikestinê. Rêka jînê me ya girtiye armanca xwe dê gehînê. Demê welatî ji me viya şiyanên xwe hem ya dê deynê. Ev e ev rûkiyê şiyanên dokiyan diyar bûn. O ya Peter Gurgîs vî dîmenî de çend hevrikên me zêde bin nizimtir em dê sehkeynê, çend rikaberên me zêde bin nizimtir em dê sehkeynê. Bîr û bawerî şîrê me ye, çîrok. Çîrokê di wan guh nadeynê, demê welatî ji me viya şiyanên xwe hemûya dê deynê. Ev rûke şiyanên Duhokiya diyar bûn, aheng û keyf û xweşiya Duhokiyan diyar bû. Ev rûke li Duhokê û Kurdistanê serferazî û serkeftin. Ev rûke ji bo navê Duhoka rengîn birina nasnavî. Ser navê Duhokê keyfxweşiya Duhokiyan. Yala Çampiyos, Çampiyos, cîbil kas, cîbe. Oo, bo varê. Cîbil kas, cîbe. Ketin. Duhok paytextê dilan e, eşqa hemî Duhokiyan e. Ew taca seran e, nînera hemî Iraqiyan e. Ev rûke me got, Cabê bidene serok û rêberên Kurdistanê, cabê bidene serok û rêberên ewê Iraqê, bêjnê Duhok e, qareman e, ev rûke li meydana şêran e, li hêlîna Elhoyan e. Elho li vêrê difirin, li vêrê Elho ji dak bin, vêrê Duhok e, vêrê hêlîna Elhoyan e. Varê çi got, çi biryar? Peter Gurgîs, Dadvan dê çi biryar detin, çi biryar detin? Peter Gurgîs karta sor o o o o o karta sor ji bo Kerîm Derwêş yan Peterî karta sor ji bo Peter Gurgîsî ne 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 Nazdarê Dihokiyan karta sor ji bo Nazdarê Dihokiyan Peter Gurgîsî men dehoş mîntim bêştê ji ber çi ji bo çî Peter Yalla Peter xilas bû yarê bi mayka tî Peter temaşe bikeynê Peterî çi kiriye aa. Peter Gurgîs a ne ha şejî kartê şejî karta sor nabîtin dîriş reftarên werzişî Peter Gurgîs Peter Gurgîs dîriş reftarên werzişî nabîtin Peter xilas paşeng paşeng pêşrew paşeng paşeng Kerîm Derwêş tapeka dirêj Kerîm Derwêş tapeka dirêj Lukas Mozês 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 Samba Barazîlî Ebo Yexto Allahu Ekber Maşallah Paşeng pêşrew Paşeng Paşeng Yala Paşeng gîroke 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 Paşeng Paşeng gîroke Nasnav dîroke Nasnav dîroke Allah xilas xe xilas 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 Mebrok Mebrok ya Duhok Pîroz e Duhok Pîroz e şêrên Kurdistanê Pîroz e Kurdistan Pîroz e Iraq Pîroz e Duhok Pîroz e paytextê Kurdistanê Hewlêr, Silêmanî, Evroke Zaxo, Helebça Şehîd, Kerkûka dilê Kurdistanê te pîroz bîtin nasnavê Koba Kendavî. Ev e dihokîne, pêgotîne, ji bêje li ber pirên dîrokê navê xwe nivêsîne. Hohohohohohohoho. Li destpêkê me got Dihok qareman e. Bîra te bîtin demê li Koba Kendavî yariya beramber ya Îtîfaqa Siûdî. Me gotî demê serkeftin tomar kirî nasnav bo Duhokê ye belê bir belê pêşkêşî Duhokiyan kir. Hoppapapapapapapa Ev ne şanasiya welatî Duhoka qareman û jêhatî Kerîm Derwêş û Marlon û Siyavan Egîdên Duhokiyan birina nasnavê mêjûyeka dîtir ser navê xwe tomar kir êkem nasnavê Koba Kendavî êkem yanê Iraqî êkem yanê Kurdî General Mesûd Mîral Nasnav bir soz û peymanên xwe ev rûkeb cihînan soz dabû Rêberê Kurdan Mesûd Barzanî dê nasnavî pêşkêşî dikim belê ev rûke soza xwe bi cih îna pîroz bîtin li me hemî Duhokiyan pîroz bîtin li me hemî Kurdistaniyan pîroz bîtin ji Zaxo ta Faw Zaxo ta Xaneqîn te pîroz bîtin nasnavê Koba Kendavî hîç hejî ne zeroşî ne Duhokî ne ev rûke mêrxas û qaremanên welatî ne. Peter Gurgîs, Rongdik barandin, keyf û xweşiya Dokiyan. Ev e çend roj e, 15 roj e da pitir keyfa Dokiyan. Her şev aheng bû, her şev dîlan bûn. Ev rûke ew dîlan û şehiyane timam bû. Giriya rûnkin, keyfên Lukas Torsî. Bawer bike Torsî, ne bi tenê tu ev rûke digirî. Hezarahan Kurd ev rûkeyê ronka dibarînin. Ronkê keyfê ne, yên xweşiyê ne, yên birina nasnavî ne. Bo yaneya hevdê Dok. Birina nasnavê Koba Kendavî a sucdeyeka spasiyê ji bo Xwedê ji layê piştevan û heşêkerên yana Duhok ve Kaptên Mesûd Mîral soza te evrûke çîrokeka dirêst baş bilinken bilinken alayê Kurdistanê eve Kurdistanî ne eve Duhokî ne nînerên Iraqî ne misl watan Allah ya Marlon ya Dos Santos ya Marlon ya Dos Santos tu hatî Marlon Tu ji kî ve hatî? Tu ji xwe li Amerîka hatî? Ev rûke bo navê Duhokê te cengî. Maşallah ev rûke soza xwe bi cih îna Duhokiyan. Hatin hatin elhoyên çiya yarîgehê ji ber wan hejiya. Serkeftin. Her bo me Duhokiya hebûna hewe temaşeyî postê ji neyariyê bikin. Hemî tişt berjewendiya Duhokê de bi dimayî katin. Xilas çîroka xwe nivêsî ber perên dîrokê piştî sed salên dîtir pertûkên kurdî de dê bêjin êyanek hebû navê wê Duhok bû, rahênerek hebû navê wî Mesûd Mîral bû, yarîzanek hebû navê wî Siyaben Egîd bû, Marlon dos Santosê Berazîlî bû. Ev çîroke dêr sambal Berazîl jî dê ê te xwendin nebêjê. Lucas Torsî dibêjte. Yarîzanê Nêçîrî temaşeyî piştevana bikey. Key xweşiya Lucas Torsî, Mebrok pîrozbahiyê yarîzan Lucas Torsî ev giyanê Wersî yarîzan Mihemed Sola jî yarîzanê Kuwêtî ev evrike de key xweşiya Duhokiyan nîne. Rast şef nîne evrike de bê nivistin bê xew evrike de maşey kenê. Wallah wallah eve lavayên van piştevanan e. Va Allah belê eve sucda su al bravo. Bravo Siyaban Egîd, bravo Egîdê Duhokiyan, bravo kurê Duhoka rengîn, bravo Siyaban, bravo Elhoyê balaberz, keyfxweşiya Duhokiyan hate ve cako jî çend heyveke digel yana Duhok, belê dê navê wî te nivîsîn, Kaptin Dilşad a serperiştên yaneya Duhok û kargêrên Duhok, Siyaban Egîd gel Kaptin Xalid Sê Mihemed haya Kaptin. Duhok پیرۆزە لە هەموو کوردێک لە هەر چوار پارچەی کوردستان ئەو پاڵەوانێتیەی لە 2016 هەڵوەشایەوە تاوەکو ساڵی 2024 نەکرا، یانەیەکی کوردی شریتی دەستپێکردنەوەی پاڵەوانێتیەکەی بڕی و یانەی دهۆک بۆ جاری یەکەم لە مێژووی کورد و هەموو عێراق بووە پاڵەوانی چامپیۆنزلیگی کەنداو کە پاڵەوانێتیەکە یەکێکە لە پاڵەوانێتیە هەرە کۆنەکانی ئاسیا کە لە ساڵی 1982ەوە ئەم پاڵەوانێتیە بەڕێوە دەچێت، لە ساڵی 2016 هەڵوەشایەوە، یانەی دهۆک لە ساڵی 2024 و دوای دووبارە دەستپێکردنەوەی پاڵەوانێتیەکە یەکەمین ناسناوی بەدەست و سەد و ئیتیفاق و هەموو ئەو یانە عەرەبیانە عەرەبیان سعودیانەی کە لە کەنداو لە ئاسیا ژمارەی زۆر زۆر گەورەن ئێستا دهۆک ناسناو دوو یاری لە یانەی قادسیەی کوێتی بباتەوە کە لە یاری یەکەم لە کوێت هەردوو یانە یاریزانانە دەتوانم بڵێم لە مێژووی یاریکردنیاندا کەشێکی ئاوهایان نەبینی بوو بۆیە دۆڕاندن لەم یاریگایە شتێکی زۆر زۆر گەورەش نییە بۆ ئەوان چونکە نەبینینی شتێکی ئاوا هەر لە خۆیەوە گەورە گەورەیە کە پێش هەفتەیەک یانەی قادسیەی کوێتی گەشتی دهۆکیان کرد و کەشەکەیان بینی پێم وایە پێش یاریەکەش دەیانزانی دەدۆڕێن چونکە لە تەواوی یاریەکە یانەی دهۆک باڵادەست بوو و توانیشی یاریەکە بە دوو گۆڵ بەرامبەر بە گۆڵێک بباتەوە بە ئەنجامی هەردوو یاری کە لە خولەکی 66 سیابەند عەگید توانی گۆڵی یەکەم تۆمار بکات دوای سێ خولەک لە خولەکی 69 محەممەد سۆلا ئەنجامەکەی بۆ یانەی قادسیە یەکسان کردەوە. بەربژێرێکی بەهێزە. یانەی دهۆک لە یانەکە پارێزگاری لە ئەنجامی یاریەکە کرد و توانی سەرکەوتن بە دەست بهێنێت کە لە خولەکی 92 مارلۆن دۆس سانتۆس بە ئاسیستی پیتەر گورگیس هەردوو گۆڵەکەی دهۆک کەنداو کە یانەی دهۆک توانی بۆ جاری یەکەم لە مێژوو ئەو ناسناوە بباتەوە. ئەمە گۆڵەکانی یاریەکەیە سەرەتا سیابەند عەگید لە خولەکی 66 توانی گۆڵی یەکەمی یانەی دهۆک تۆمار بکات. دەچینە لای بێوار حلمی پەیامنێرمان لە دهۆک لەوێ کەشوهەوای دوای یاریەکەمان بۆ دەگوازێتەوە لای تۆ چ باسە بێوار بێگومان ئێستا وەکو جەژنی لێ هاتووە شاری دهۆک پێم بڵێ هەندەرانی دهۆک هەستیان چۆنە بەم سەرکەوتن بەلێ پشتی دمای کاتنا یاریە ئێکسەر ئاهەنگا دەست پێ کرد لە دهوکێ وەکی هین بینن ئەڤە سەنتەرێ باژارێ دهوکێە ئێمام پەیاما ئەوە چیە پەیاما ئەوە چیە؟ ممنون ممنون عمر درێژ بێ سەرکەفتی ان شاء هەستا me hema tu yê dibînî hema ne hewce ye keyfeka geleka mezin mezin e elhamdulillah şükür ji bo Xwedê elhamdulillah ممنون. Serkeftin serkeftin em me du gol kirin du gol. Serkeftin bû Duhokê ye. Peyama me kes neşite Duhokê. Ehd ehd. مبروك الفوز مبروك الدهوك. Biraz نادی Duhokê rastî ev helkefte cê cê şanazê bu hemî Kurda her çar parçe Kurdistanê. Rastî rojek Duhokê. يجي عربي كرة القدم 2024 2025 ناس بو دوكي ناس بو الهويانة ما شاء الله بينا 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 كاسي بينا جيب الكاس بينا تماشى مهدي مهدي كريم. Yek ji stêrên hilbijartiyê Iraqê Înana Kasa Kendavî. Kerîm Mehdî Kerîm ketiya topa pêya Kendavî birina nasnavê Koba Kendavî ev rû ket ser navê Duhokê nivîsa Dewr Ebtal li Endiye Dewr Ebtal Xelîc li Endiye Koba Kendaviyê yaneyan ser navê Duhoka Kurdistanî ser navê Duhoka Iraqî amadebûna Serokwezîrên Herêma Kurdistanê Birêz Mesrûr Barzanî xemxorî, palpiştî û piştevaniya wî ji bo yaneya Duhok û yaneyên Kurdî. Ho çend ciwanî, çend ciwanî Robin Ekoa ya seyr bû min diyariyê da Mesûd Miralî 101 xolek em tenê golên encam da. Ev e jî hêza Mesûdî serperiştiya Kaptên Mesûd Miral hewsa serperiştê tîma yana Duhok Kaptên Xalid Casim Hacî rêveberên tîmê Herwisa hatina Birêz Mesrûr Barzanî Serokwezîrên Herêma Kurdistanê bo Nevergehê herwisa Birêz Ednan Dircar herwisa Birêz Doktor Abdullah Çîroknivês Dîroknivêsê Yaneya Duhok bo Nevergehê belê ji bîr nekin rolê çendîn kargêriyên dîtir rahênerên dîtir yên Yana Duhok got wî demî de çendîn kesan da xwe lêk da sala 1974 sê dirustkirina Yaneya Duhok bû ku li çûye mêjûyê de ku damezrandina vê yaneyê li 14 3970 ye piştî çendîn salan yekem nasnavê yana Duhokê yên Xelîcî dest xwe ve tînîtin ev rûke da bi ser destê Mesûd Miralê Kurdî çût nav berperên mêjûya Koba Kendavî da piştî herî şiyaneyên Nasr û Wesl û Cezîre û Eyn Îttîhad û Sed û Fica Feyhaya ku Duhok jî çût nav berperên dîrokê de ev nasnaveke dîtir Berêz Mesûd Mesrûr Barzanî ev rûke da ew soza Mesûd Miralî babê te dayî Serokwezîrên Herêma Kurdistanê Berêz Mesrûr Barzanî palpişt û piştevanê gencan palpişt û piştevanê werzişa Kurdistanê palpişt û piştevanê yaneya Duhok ev rûke Mesûd Miralî ew soza xwe bi cih îna pîroz bîtin ev nasnave Li hemî dayikên şehîda pîroz bîtin hemî Kurdistaniya pêşmergeyên qehreman zarokên evî bajêrî zarokên Kurdistanê ew Kurdistana sitemkar ku gelek zulm li vê welatî hatiye kirin heker me hilbijartî nebîtin belê hilbijartiyê diristiyê Kurdistanî ev rûke dihokî ne ev rûke dihoka zeroşî ne Casim Sultan. Danana medalyan ji bo yarîzanan ya Qadisiya Kuwêtî du caran ev nasnave biriye Duhok bo cara yekê het mêjûyê de vî nasnavî betin ev e ji valatiyekê nehatiye ev e bo xemxoriya kargêriya genc bûye û yarîzanên Duhokê bûye bo vî serokî bûye baştirîn serok Doktor Abdullah sala 2025 de keyfxweşiya wî girnijgîna wî ev rûke dinya hejand Duhok hejand Duhokiyan bo birina nasnavî. Elho me got derkevin nêçîra xwe digerin belê nêçîra xwe ev rûke kir û bi serferaziyane danana medalyan ji bo dadvanê niyariyê dadvan Qasim dadvan Qasim Elxanî dadvanê Ummanî bi astekê baş derkeftî û nasnav bo Duhokê. Temaşeyî zarokên Duhokê bikin, kurên evî bajêrî keyfxweşiya wan bo birina nasnavî nayê tewesifkirin. Etnan Dircar, harîkarên dadvanî Nasir Erusa Hemîd, dadvanê çarê jî Hisên Şoxî, dadvanê Behrînî, darvanê Behrînî û Qeterî, Ummanî birina nasnavê Koba Kendavî bo nayana Duhok li vî werzî de mêjûyek li ser navê xwe wan jî tomar kiriye. Kaptên Etnan Dircal. Girnijîna Werês Mesrûr Barzanî Doktor Abdullah Ednan Dircarî serê Iraqê bilind kir Misel Lwatan Mimesl Lwatan Xweştiviyê Dihokiya Doktor Abdullah Celal ev rûke mêjûyeka dîtir ser navê xwe tomar kir ji berî wî çendîn kesatiyên dîtir serokatiya yaneya Dihok kiriye vê rolê wa jî neyê teşbîrkirin dest û tilên hewe hemiyan xweş bîtin eve ji valatiyekê nehatiye her ji destpêka damezrandina yaneya Dihok û ta vî demê jî de belê Piştî 15 salên veqetiyanê birina nasnavekî yana Duhok Evrûke dilşad bû vetnav piştevan heşêkerên xwe de belê ya şejî ev Elho temaşeyê Elhoy bikin Elho û berêz Mesrûr Barzanî Serokwezîrên Herêma Kurdistanê Evrûke da palpiştî piştevaniya wî bo van gencan destxwetanên piştevanên Duhokê piştevanên Zeroşîn zere zere Evrûke serkeftin ya misoger bû belê û misoger bû jî rêrewê Ciwanê yarîzanên yana Duhokê bo yaneya Qadisiye ya Kuwêtî. Her ji ev rûke de ta çendîn rojên dîtir aheng û keyf û dîlan. Dêl dihoka dasinya bîtin, dêl dihoka mêrxasa bîtin, dêl dihoka pêkve jiyanê bîtin. Yarîzanên Yaneya Qadisiye bo welgirtina medalyan. O wisa diyar e baştirîn golparêz. Şiyaneya Qadisiye. Bilindkirina Alayê Kurdistanê mandîbûn û zehmeta van pişta vana perwe neçû ev rûke da. Şiyan dîrokekê mêjûyekê li ser navê xwe tomar kin. Dastanên dokiyan berdewam in. Ev e ji valatiyekê nehatiye wekî me gotî carekayî tir sinûrên welatan da bezandin ev rûke dokiyan serkeftin tomar kir. Harûn Ehmed o baştirîn yarîzanê ya baştirîn yarîzanê qaremaniyê Harûn Şejî ye. Şejî ye Harûn o wênek maşallah Harûn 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 tu şejî Harûn tu şejî Ednan Dircar hemdêza Harûnî da Allah ya Harûn mastroyê tu okê kurê akroka rengîn kurê paytextê maçîkirina serê Harûnî ji layê berêz Doktor Abdullah Serokê Anadokê ve ronkên keyfê birina nasnavekê dîtir bo Anadokê baştirîn yarîzan Harûn e. Harûn e. Ya ya Harûn tu şejî bûyî bawer bike. Tu yê şejî bûyî ya Harûn Ehmed. Keyfxweşiya Dokiyan bê rastiyan mandîbûna Dokiyan. Dok tu mezintirîn bihatirîn tiştî di vî gerdûnî de mezintirîn eşqî bû navê te evrûke da piştevanên te Bedir Mutawe vekirina Xulestên Iraqê ahenga vekirina qaremaniyê li vêrê bûye. Dihok dirûşmê me zer û şîn e, bi eşq û evîn e, keyfxweşiya yarîzanên Dihokê û piştevanên Dihokê pêk ve. Dihok Miral Ednan Dircal dest qutanê wan hatin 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 rê vekin. Ev e elhoyên çiya hatin ji ber wan yarîgeh ya tejîtin serkeftin hebûna Dokiyan Evrûke Mesûd Miral gel Serokwezîrên Herêma Kurdistanê Mesûd Birêz Mesrûr Barzanî Kaptin Mesûd Miral Ednan Dircal Ya Allah mebrûk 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 pîroz bîtin Mesûd Miral pîroz bîtin li te Xalid Mişîr pîroz bîtin li te Kaptin Casim Hacî Allah çi dîmenin em bînîn çi xweşiye em bînîn çi keyfe ev rûkel Dihokê çi keyfe ev rûkel Kurdistanê pêştir Xalid Mişîr û Kaptin Casim Hacî mêjo ya tomar kirî gel Basim Qasimî, Ev rûke dubare mêjû dubare bû ve belê mêjûyeka dîtir ya Kandavî û ne wek yarîzan belku serperist û rêveberên tîma ya Nadihokê ne. Casim Hacî, Rêkir Mihemed, Dî Stîvan û rolê de nayê tejbîrkirin. Kaptin Me'in, rênerê golparêzan, Kaptin Herşceng Babekir, Rahênerê şiyanên cesteyî yên yana dok şiyanên leşî û kaptin Dilşad Doktor Dilşad hat Xalid Mihemed kaptin Casim Xalid Şiyar Yusuf Doktor Abdullah Kaptin Milet hat paşeng pêşrew paşeng digel Etnan Dircar Serokê Federasyona Dewapêya Iraqê keyfxweş bûn. Elî hat Gazî Îbrahîm Gazî Kristiyanoyê Duokiyan Ako Ezêr Çaviyê Duokiyan Allah ya Ako Ako li play-offê digel Duokê boy Ako nûke birina nasnavî digel Duokê Rêbaz Rêbaza Duokiyan ya berdewam e Rêbaz Rehîm Rêbaz ya Duokiyan Eskol Eselê Duokiyan Kerîm Derwêş û Yarîzan Lukas Torsî çend ciwan e dersûka Kurdî ji te têtin ji te tê Champions League Marlon Marê Samba ji te têtin Robert Ekoayê Kodîvar û Xana û Libya Evrûke da Libnan û Berazîl Kurdî Yarîzan Allah ya Kaptin golparêz Darvan û Zana Darvan Necim Şiwan Necmê Dihokê Hat hat Necim hat Birina nasnavî Beyar Dê kî bilind ket evî nasnavî Beyar Pîter Gurgîs Pîter Pîter Allah ya Pîter Esista Pîterî gola serkeftinê Elmas û nasdarê Dihokiyan Ya Allah ya Allah Kerîm Derwêş bi alayê Libnanê ve Eve diyariye ji bo Libnaniyan jî diyariye ji bo Sampa Lucas Torsi Samba kurê Dihokê Lucas Lucas Torsi Champions League pîroz e. Kas cî bil kas cî be. Cîbil Kas Lukas Mozes Lukas Mozes Egîdê Dihokê Şêrê Dihokê Qaremanê Dihokê Egîdê Dihokiyan gol tomar kiriye Kaptin Nebî Noşdarên Dihokê Kaptin Xelat Evrokê ahengê digerin rabin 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 mêjoyê tomar ken dîrok. Yê nasnavê Koba Kendavî yaneya Dihok bir, kê bir, Evrûkeda Helepça şehîd bir, Kerkûka dilê Kurdistanê bir, Silêmaniya rewşenbîr bir, paytextê Kurdistanê Hewlêr bir, Evrûkeda paytextê şehîd û pêkve jiyanê kê bir, Dihokiya bir Kaptin Bedel jî, Evrûkeda yekî ji îdariyên Dihokê keyfxweşiya wêneyekî yadgarî digel serokê. Wezîrên Herêma Kurdistanê Berêz Mesrûr Barzanî bikin ahengê bikin dîlanê bikin keyfê bikin xweşiyê biben dihokîne pê gotîne mêrxas û egîdên evê xakîne her dikevin dewş pêşiyê jî da nuke jî da dubare Haron wêneyekê yadgarî Hallaya Haron baştirîn yarîzanê bi qaremaniyê Haron bûye. Zakîrî dê bilind ketin nasnavî yanê Zakîrî kama vînkayê dihokiyan jî medalya xwe welgirt ev nuke da em dihokiya. Ya keyfxweş e, belku ev nasnave bo Kurdistanê hemiyê ye, bilindkirina nasnavî. Duhoka Dasiniya navê şirînê Kurdistanê, nînera 70 milyon Kurda, 40 milyon Iraqiya, Kurd im ez nîner im, ez Kurdistanî me, nav û deng im ez Duhokî me, maşallah her sê kapna pêk ve, Beyar û Yarîzan, Haron, Hersa Yanêk, Zakîrî pêk ve bilind ke, bîne bîne, Cîbil Kas, Cîbe, Cîbil Kaz, cîbe, ya ho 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 êk, du, beyar, sê, Haron, Haron, halla mebrûk. Bijî Dihok, pîroz e li te Dihok, pîroz bîtin li Dihokiyan, pîroz bîtin li Kurdistaniyan. Rolê piştevanên Dihokê neyê tejbîrkirin. Şeveka dîrokî, şeveka mêjûyî, yariyên agirîn, ev rûkeda li Dihoka da siniya. Doka mêrxasa, doka pêkve jiyanê, temaşe bikeynê, dest û tilên hewe hemiyan xweş bin, birina nasnavî evrûke ji valatiyekê nehatiye, êk dest û êk dilya yaneya Dihok û yarîzanên Dihokê, êk dest û êk dilya kargêriya genç evrûke ser destê gencan avakirina birina nasnavî de temaşe bike, Îbrahîm Xazî, Mihemed Salih û Darvan, yarîzan Rêbaz, Paşeng, Hlew hemiya pîroz bîtin ev nasnave, ev nasnavê dîroka mêjûya Duhokê piştî çendîn salên dîtir dê ev nave ê te gotin dê bêjin evel Duhokî ne, eşqa Duhokê, eşqa Kurdistanê, Duhok eşqa me ye, Kurdistan dilê me ye, kasa kendavî ê milkê me ye, Serok Barzanî piştevanê me ye, ev e dîmenên ciwanên, dîmenên dîrokî. Dîmenên mêjûyî, dîmenê neyêne jibîrkirin, dîmenên ku rondik ber têne barandin, keyf û xweşî. Oy Dihok, tu çend ciwan î Dihok, tu çend xeml û rewş î. Berê Sarîn jî bo nava yarîgehê û gel keyfa piştevanên Dihokê. Yallah cîbil kaz cîbe, cîbil kaz cîbe, bîne kasê bîne. Kasê pelîne, elhoya firîne, Kurdistan gevr û kebs te ser bilind e, Duhoka min, bajêrê pêk ve jiyanê, temaşe bikin keyf û xweşiya Duhokiyan, ev rû keda me got ji Zaxo ta Faw, ji Faw ta Zaxo, serkeftina Duhokê li te pîroz bîtin, Gare û Metîn bilindayiya xwe, ev rû ke çav li serkeftina te ye, Kurejarî ev rû keda pêza xwe, çav li serkeftina û Pîrozbahiyê li te diketin ji Zaxo û bêxêrî pira delalê Pîrozbahiyê li te diketin ev rûke dilê Kurdistanê ji Helebça şehîd ya Pîrozbahiyê li te diketin ji Hewlêra xoragir û paytextê Kurdistanê ya Pîrozbahiyê li te diketin Sêlêmaniya rewşenbîr ev rûke aheng li Kurdistanê têne gêran bo navê te Dihok seranserî Kurdistanê seranserî Kendavî navê Dihokê deng veda li Koba Kendavî ew ê Dihok ne niyasî jî da ev rûkedana niyasîn ya piştevanên Dihokê û kargeriyana Dihokê bi birina nasnavê Koba Kendavî me gotî ev rûkeda ez ev rûke xwe serbilind bînim ev e jî keyfxweşiya yarîzanên Dihokê û berpirsên dam û dezgehên hizbî mîrî berêz Serbest Sindûrî Arusa berêz Doktor Elî Teter parêzgerê Dihokê. Keyfxweşiya bi cilûbergên kurdî, bi cemedaniya kurdî, dersûka sor, belê pîroz bîtin li te lawê min, li te pîroz bîtin gencê dihoka rengîn, belê her elho bilindahiyê difirin, her elho heş bilindahiyê dikin, hel her elho bûyne bilindahiyê difirîn û nêçîrê dikin, ev rûke sinorên hemî welata dabezandin dokiyan û nasnav bir. Li te pîroz bîtin birina nasnavî hey dihoka qareman û jêhatî toyî dihoka caran vegeriyaye ve me got li destpêka vegerandina yana dihok bo xwe li Iraqê de min got dihok ev e vegeriya û dê dê bîte qareman dê dihok ne bi tenê beşdarbûna wê di xwe li Iraqê de ye tnoke jî de li xwe li Iraqê de rêzbendiyên pêşiyê têtin kêmtiriya 6 yariyan amadebûna Berêz Mesrûr Barzanî bû nava yarîgehê de palpiştî piştevaniyeke hera pêz e ji bo yana Dihok û birina nasnavî ev e jî dîroka xweyîtir mêjûyê xweyîtir ser navê xwe tomar kir ev e kê Dihokiyan û Kurdistaniyan ev rûke de temaşeyî piştevanên Dihokê kin rê li ber piştevanên Dihokê ya vekirî nebû ev rûke de temaşe bikenê di yarîgehê de ser pên xwe pitir 101 xulekan de maşallah Allah Allah bilinken alayê Kurdistanê bilinken Dihokîne ev e ji vanê serkeftinê ev rûke hat birina nasnavî hat. Me got me ji van ev serkeftinê bilindtirîn ji kuştinê agirê mêra navemirîtin. Ev rûke da agir nevemirî û hel kir birina nasnavî bilind kir kê Dihokiyan bilind kir Mesûd Miralî çîroka xwe soza xwe bi cih îna ve bo navê Dihokê nasnavek bire ve ne bi tenê ev rûke heşte dikeyn heta hetayê dê heşte keyn Dihok tu sorgula nav baxê gula tu ji me direvînî kovan û kula ava heyatê milhema dila Dihok şarê dilan e Dihok bajarê pêkve jiyanê ye. Ser û şîn e xîna me Dihokê yana me serkeftin birina nasnavê kova kendavî hîviyên me milkê me armanca me ev rûke Dihokiyan bir. Pîroz bîtin xêzana paşengî jî ev rûket nava rêgehê de keyfxweş e. Hemî peyvên hejîkirinê gorî navê te bin Dihoka rengîn. Dihok nivîn xewna bi te vedibînî radibîn hizrên niyariya te dikeyn. Keyfa piştevanên Dihokê temaşe bikenê. Maşallah van zaroka jî. Maşallah rûnkên barandî temaşe bikenê. Bi xatira lavayên van zarokan Dihok serkeftin tomar kir. Ahengê digerîtin maşallah. Berêz Mamosta Şivan Mihemed berpirsê ragihandina yana Dihok. Yana me zerûşîn e, çend mezin e ev evîn e. Yana dek wê wek wê nîn e. Hemî şahid in ka em kî ne. Iraq bi çavên xwe bibîne. Ev e Dihokî ne, ev e hêlîna Elhoya ne. Elho li vêrê ji dayik dibin. Li vêrê ez paşa me. Zana Adil yek ji baştirîn yarîzanan. Fexr û şanaziya welatî Dihoka rengîn. Fexr û şanaziya welatekî Dihoka min. Maşallah temaşeyê vê zarokê bikin. Li ber baranê keyf û xweşiya wê dabêjîn strana aheng û dîlana. Heta mirinê dê digel te bîn dok. Dihokîne hatin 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 dihokîne hatin kasa êkê îna. Belê bi rastî jî kasa êkê îna. Rastiyan ne karê me pêş ver çûn armanca me ye. Kurdistan li hîviya birina koba kendavî bû. Ev rûke diyarî piştevan û hejêkerên xwe kir diyarî hemî dihokiyan kir. Dubare û sêbare pîroz bît piştevan û hecêkerên yaneya Dihok. Şanazî bo min ku ez şiyayim rolê xwe bibînim di komêntariya kurdî de bi zimanê dayik bi zimanê kurdî veguhastina yariyan li şêweyekê zîndî ez jî ev rûke de êk ji wan piştevana me êk ji wan Kurdistaniya me ev rûke de xew bi çavê min nakevîtin ji ber xweşiyê û keyfê de ku şanaziya bo min diyar ya fînala Kopa Kendavî de ez komêntariyê bikem û Dihok serkeftinê tomar ketin. Ji vê xweştir nîne. Hêviya wê çendê ku me şevî di xizmeta we kiribîtin di Kopa Kendavî de bi giştî veguhastina hemî yariyan de dêskê werzişê Kurdistan 24 Romala hera berdewam. Hêviya wê çendê ku ev rike çawa Dihok şiya serkeftinê tomar ketin Zaxo xwe li Iraqê betin Newroz Koba Iraqê betin Hewlêr baştirîn astê xwe de bîtin carekê tir vegerîte birina nasnavan ve dubare û sêbare pîroz bît nasnavê Koba Kendavî Dihoka Qareman û jêhatî li hemî Iraqiyan hemî Kurdistaniyan silav û rêzên hevkarê min û kaptan Li jora kontrolî û komêntar vê yekê ji qebîl bikin hêviya min şewî xizmeta we kirbîtin şad û bextewer bin. بەڵێ یانەی دهۆک جامەکەی بەرزکردەوە بۆ جاری یەکەم لە مێژووی عێراق لە مێژووی کوردستان بۆ یەکەمین یانەی کوردی ناسناوێکی کیشوەری بباتەوە و بۆ یەکەمین یانە عێراق چامپیۆنزلیگی جامی کەنداو بەدەست بێنێت هەر بە بۆنەی بوون بە پاڵەوانی جامی کەنداو مەسرور بارزانی سەرۆک وەزیرانی هەرێمی کوردستان پیرۆزبایی لە یانەی دهۆک کرد. مەسرور بارزانی سەرۆک وەزیرانی هەرێمی کوردستان لە هەژماری خۆی لە تۆڕی کۆمەڵایەتی ئێکس پەیامێکی پیرۆزبایی بڵاو کردەوە. لە پەیامەکەدا مەسرور بارزانی پیرۆزبایی لە یاریزانانی یانەی دهۆک و خەڵکی شارەکە و کوردستان بە گشتی دەکات بە بۆنەی بەدەستهێنانی جامی کەنداو. سەرۆک وەزیران دەڵێت، ئەم سەرکەوتنە مەزنە جێگەی شانازی ئێمەیە، هاوکات هیوای سەرکەوتن بۆگشت یانە وەرزشیەکانی هەرێمی کوردستان دەخوازێت، ئەمە ڕاستەوخۆ ئاسمانی شاری دهۆکە کە یانەکەیان توانیان، جا بۆ یانەی دهۆک، یانەی کوردستانیەکەمان توانی ببێت بە پاڵەوانی چامپیۆنزلیگی کەنداو بۆ جاری یەکەم لە مێژووی عێراق، بۆ جاری یەکەم لە مێژووی کوردستان یانەیەکی کوردی ناسناوێکی کیشوەری بەدەستهێنا و دهۆکی ڕەنگین بووە پاڵەوانی چامپیۆنزلیگی کەنداو کە لە ساڵی 2016ەوە پاڵەوانێتیەکە نەدەکرا و لەگەڵ کردنەوەی دهۆک ناسناوەکەی بەدەستێنا ئەمە ڕاستەوخۆ دەیبینن پارکی نەورۆزە لەوێ هاندەران بە درێژایی ئەمڕۆ لەو پارکەدا بوون لە ڕێگەی شاشەی کوردستان 24ەوە بینەری یاری کۆتایی چامپیۆنزلیگی کەنداو بوون لە نێوان دهۆک و قادسیە کە دهۆک یاریەکەی بە دوو گۆڵ بەرامبەر بە گۆڵێک بردەوە هاوکارانم لەوێوە ڕووماڵی یاریەکەیان کرد بە میوان بە پەیامنێرەکان و و ئێستاش دەبینن زیاتر لە 10هزار کەس لە پارکی نەورۆزن بێگومان بۆ بەیانیش یانەی دهۆک ئاهەنگی دەبێت ناسناوەکە بە نێو شاری دهۆک دەگێڕن دواتر لە لە پارکێک یا لە شوێنێکی کراوە ئاهەنگێک ئاهەنگێک دەکەن دەچینە لای چەکداری پەیامنێرمان بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ لە شاری دهۆکەوە لەگەڵمانە چەکدار لای تۆ چ باسە؟ دیارە باس باسی سەرکەفتنا دهوکێ یە ئەمروکە یانا دهوک سەرکەفتن تۆمار کرد سەر قادسیا کوێتی دو گۆڵا بەرامبەر گۆڵەکێ دیمەنن هند بینن زێدەتر دیمەنن پشتەوانە نیشە ناوزان پێشیا کۆ کۆ ئەس ئەس دەست پێ بکەم بژین ئەبێ بێرێ را باخڤین تا دگوت ئەم دێ دەوری بین و ئەم دێ کاسێ بین و ئەم دێ کاسا عێراقێ ژی بین ئەڤە هەنگۆ ئێک بر ئەو چ ئیرادەیە؟ ئەر ئەسەو ئیرادەیە پیروزبایل وی جمهوری کە بەێ ئەڤروکە روی نیشتیە بێ ئەڤکە ئامادە دەست خوش بۆ جمهوری ئەز بێژمە سەن منەسقێ وان ئعلامی ئەبو نور وەرە پیروز مبکە تو بوی تە گوتو هێدێ پیروز پیروز بام کە شادیە هەوە ئەڤە ئێکیا دوێ ئەول بو ببیە کاسا کوردی یا چیایی. خەلیجێ بیە کاسا کوردییا چیایی ئەوەل دەف من ناو ملێ دانا پیرۆز بیت بۆ ئەلهۆێ دۆکێ پیرۆز بیت بۆ پشتەوانا پیرۆز بیت رێز و احترام مەمنونێ دەزگەیەت ئەمنی لە پاراستین من الگەلەک عەردا و جها ژی گوت دهۆک دێ فای نەچە ڕاستە بە بەلێ یەک تو شاهدێ مبوی وەختێ گوم با مکەی مەلکی توقعات مە کورد مەلکی پێزانینا دەست خوش بوو جمهوری ئەو جمهوری رقم ئێک. مەلکی توقعات های زۆر سپاس بۆتە تا فانێرە چاوە دەست خۆی خست و تو چەندێ کەیفی دوو خودی کەیفا من گەلەک هات یا فانێرە هەم هەر جار کڕی بەری لعبە یەکێ گوتم یەکێ خودی حەز کرد. بۆشتە چاو چ چ والله هەموو ئەز گوری خودم هەمە هاتە سەر دلم جوا گوت نهاو جایا دب ئێک و مە گوت دب ئێک دێ بەن. باشە ئەنگۆ چایە بێژن. پیروزە جەماهیر دوکێ مەهەمیۆ هەر ئەڤەل دوکێ تۆتا چۆڤەرێ کرن بەس هیڤی کەم نەیداش بکرن هەمی تشت هەمو دوکێ بووە هەر دوکێ سەر هەمی کوردستانێ بلند کری بۆ هەمی قوینەخۆ شەڕ بۆ هەر بژۆرتن بۆ شەڕێ داعش بیت سپورت و فوتبۆل بیت و هەمی جۆرۆژ هەرمە سەرێ دووکێ بلند کری وێ کوردستانێ هیڤی کەم نەیداش بیرکردن موافق بم. خەلکی دگوت پشتەوانێ دهۆکێ خەلکێ دهۆکێ بگشتی گوتی ئەڤە ئەگەر مە کازبەر نەیامە بتنێیە یا هەمی کوردایە. 40 ملیۆن عراقیا کوردم ئەس نینەرم ئەس کوردستانیمە ناو و دەنگم ئەس دۆکیمە ماشاءاللە هەر سێ کاپنا پێک ڤە بەیار و یاریزان هارۆن هەرسا یانەیەک زاکیری پێک ڤە بلنکە بینە بینە جیب الکاس جیبە جیب الکاس جیبە یا هۆ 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 ئێک دۆ بەیار سێ هارۆن هارۆن.